Desteya Jin bi hevkariya Gerînendeya Ragihandinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo pêşxistina rola ragihandinê di civakê de li Tebqa komxebatek li dar xist. Komxebat bi dirûşma Rastiya Ragihandinê û rola jinê di guhertina qaqilê civakê de li avahiya Rêveberiya Sivîl a Demokrat li Tebqa hate lidarxistin. Bi dehan nûnerên tevgerên jin û çalakvanên sivîl di bajarên Tebqa û Reqa de beşdar bûn. Di komxebatê de rola ragihandinê di zelalkirina nameyên civakî, aborî û çandî de hate nîqaşkirin. Beşdaran diyar kirin ku pêwîst e raporên derbarê hêza jinê di warên leşkerî, sivîl û civakî de bi awayekî xurttir bên şopandin û belavkirin. Îro di duê mijdarê komxebateke ji aliyê Desteya Jinê bi hevkariya Gerînendeya Ragihandinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat lidarxistin. Di komxebatê de gelek mijar di nav de rola jin di ragihandinê de hatin nîqaşkirin. Her kes rewşa jinê beriya şoreşa Rojavayê Kurdistanê û rizgarkirina bajaran ji çeteyên DAIŞ'ê nas dike. Jin rastî gelek zehmetî û astengiyan dihatin. Lê bi hêza şervanên Qesedê û fikr û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan êdî jinê azadiya xwe misoger kir û di nava beşên civakê de roleke sereke lîst.